Ya 10 sal ederim koçeriye em derim preza em bez doşun û em tên vira em cajî ka dikin êm dikin em kara xwedî dikin berxa xwedî dikin binê wan radikin em êmê wan miqîmî em îş dikin em li wir jî bez didoşin em li vir jî didoşin em penêr çê dikin em rûn çê dikin êma wele ez diwestim çawa nawestim ez mecbûrim ka nanê me ji viya tê em mecbûr xizmeta wî bikin her kes bir işkî dike û ez jî nanê wan dikin em şîva wan dikin em xizmeta wan dikin em bez didoşin ya em derin koçeriyê hinkî rezaletî heye em çeka desta dişon germ e ceyrana me tune ez işçî me emekçî me her derî bi peyra kar dikin em ê berxa didinê ê kara didinê bez didoşin jin dikin em penêr em şîr ça em nedî şîrketê em dikin penêr em dihelînin em difroşin realî koçeriyê em dewar deriz koçeriyê em salê derin em tên em derê okulî dikin û derin em pênc mehal çola dimînin li wir jî îş dikin sada îşê me heywan e em nav heywanan sada heywan xwedî dikin